Şandeka hikûmeta Sûriyê serdana parêzgarê Hesekê kir û soz da pirsgirêka santrala avê ya Elokê li navçeya Serê Kaniyê çareser bike. Santral nêzîka heft salan dibe ji aliyê komên çekdar ve hatiye kontrolkirin. Di encam de zêdeyî yek milyon kes li bajêr û gundewaran ji avê bêpar bûne. Derbarê santrala Elokê de em li gel hevbeşên xwe yên navdewletî yên Xaça Sor û UNICEFê kar dikin da ku em vê santralê nûjen û aktîv bikin. Em niha li Hesekê ne û sozê didin di rojên bê de bigihin santralê. Qutbûna ava Elok bû sedema Rêveberiya Xweser li alternatîvan bigere. Yek ji wan jî kolandina bîran li navçeya Himmê li bakurê rojavayê Hesekê bû. Plana alternatîf ew bû ku çavkaniyeke din bo ava vexwarinê dabîn bikin. Me hewl da li nav bajarê be yan nizîkî bajarê be. Di dawiyê de me li navçeya Hemmê bîrek kolî û piştî tehlîlan derket ku ava wê ji bo vexwarinê tendurist e. Lewra me biryar da 50 bîran bikolîn ku di yek demjimêrê de 600 metirê sêca avê didin. Xelkê Hesekê dibêjin ew ji soz û peymanên dubare yên hikûmeta nû bigoman in. Di demekê de berpirsên şaredariyan tekez dikin tevî civînên dubare yên di navbera parêzgar Nûridîn Ehmed, nûnerên UNICEFê û hikûmeta demkî de bo aktîvkirina sentrala Elokê ku yek ji bendên rêkeftina 29 ê Çileya îsal e di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de bû lê ti asoyek ji bo çareseriyê di rojevê de nîne. Lolo Xan, Rûdaw.